Dayê em dixwazin li ser ziyaretê ku we li Ankarê we kir dayikê aşitiyê çûn Ankarê li wê derê partiyê siyasî re hevdîtin çêkirin. Em dixwazin serê tu nirxandinê bikî dayik çi dixwazin, talebê dayika çi ne em axaftinê ji te re bêlin. Ez însanê li me godarî dikin û silav û rêzê xwe ji we re û ew însanê li me godarî bikin pêşkêş dikim. Îro eger ev sal û nîvek e pêvajoya aşîtiyê Tirkiyeke demokrat dest pê kiriye. Lê tiştê hevdîtin dewletê bi Rêz Baxçelî bi serokatî re hevdîtin kir ji bona Tirkiyeke demokrat. Lê ev sal û nîvek e tiştêk hat gotin. Tiştêk serokatî di nav şerd û merdê giran de pkk kongra xwe li dar xist. Kongra donzemîn. Got sîleha bira dînin sîlehê xwe şewitandin. Got bira gêrî vekişin gêrî vekişiyan. Got bira xwe fes bikin fes kirin. Yanî Her tiştê gi serokatî ji wan xwest wî û dewletê bi hevdur bi hevdur parve kiribû ev mijar temam hat cê xwe. Lê ev sal û nîvek e dewletê yek gava aşîtiyê, yek gava ji bona Tirkiyeke demokrat, ji bona baweriya vî gelî pê bê yek gav nehatî avîtin. Em jî wek dayikê aşîtiyê. Yanî di mejiyê me de em êdî nikanin cewaba însana bidin. Ji ber ku her kes ji me pirs dike pêvajo çawa bû, çima sekiniye, çima dewlet gava navîje. Ji ber ku em jî wek saziya ku dayikê aşîtiyê ji bona pêşiya wê vebe, gihatî xetimandin, pêşiya wê vebe. Gavê aşîtî û aramiyê dewlet bavî ji sê hevdayikê me îro sê roj li Anqerê ne hevdîtinê bi dewlet bi qurûmê dewletê re dike. Bi saziyê wan re dike. Yanî eger wextê pêşî vekirîba ma hewce dikir dayik bi wê êşa xwe biçûna. Biçûna li ber deriyê wan. Yanî em îro Ji bona aşîtiyê 26 sal e ji bona gi xwîn nerje cî nemayî dayika serî lê nedaye. Cî nemayî dayika ji bona aşîtiyê gav navîtiye. Her tişt ber çavê xwe mirina xwe dane ber çavê xwe ji bona gavê aşîtiyê bê avîtin. Lê mixabin tu gavê aşîtiyê tu gavê gi Tirkiyeke demokrat nayê avîtin. Anaka dibêje çi? Pkk bî 52 sal e pkk hatî avakirin. Ev 45 sal, 46 sal e şerê çekdarî dest pê kiriye. Yanî kesî zarokê xwe nexemilandiye, neşandiye. Lê lebelê eger edaletek li vî welatî heba, li Tirkiye heba, yekîtî heba, Zarokê vî gelî ne aşiqê wê sîlehê bûn ke herin serê çiya ji bona sîlehê bigirin. Ji ber ku zulm û zorek hebû çûn çiyayê Kurdistanê ji bona parastina vî gelî ji bo aşîtiyê bîne. Yanî aneka dibêje pkk 52 salî bira bê teslîmî me bibe. Bira sîleha dîne û bê şerd û merd Bira bê teslîm bibe. Ser çava. Çi ji wan re hazir kirine ew ê bê teslîm bibin? Çi hazir kirine? Ba me kirin me birin meclisê. Ew komîsyona hatibû ava kirin. Em çûn meclisê. Li meclisê sê heb dayik em li wê derê bûn me got bira du heb bi tirkî xeber bide. Ez ê jî bi kurdî bibêjim. Me kir û nekir got zimanê got ev nakeve qaydê em fehm nakin ev ziman em nahêlin hûn bi kurdî xeber bidin. Dîsa jî ji bona pêvajo xera nebe, ji bona nebêjin dayikê aşîtiyê bû sebeba vî tiştî. Dîsa heq bû me meclis me ew komîsyon terk bikira em bihatina. Lê me got bira em nebin sebebê tiştî. Me dîsa jî me got Me heta navê Tirkiya xwe şildir bildir lê kirê. Min got Tirkiya min ji ber ku tune ye. Min wê çaxê jî got, Heger we tiştek ji bona wan hazir kiriye, ji bona bên vê derê we hazir kiriye ser çava ser sera. Em jî dixwazin wele em zarokên xwe hemêz bikin. Ama ew gerîlayê gihatin çekê xwe şewitandin gerek bi wa însanê gi çûbûn wê derê gerek bi wa însanan re derbasî aliyê Bakur bibûna tevlî siyasetê bibûna. Eger wextêk baweriya me re hebe û bi re cidî pêvajoyek dest pê kiriye. Baweriya me bi me heye. Ji ber ku gav nehatî avêtin baweriya me tune ye. Gerek ew însana îro di nav siyasetê de bûna. Li bajarê Tirkiye ew însana bihatina siyaset bikirina ji gelê xwe re. Lê mixabin tu tiştek ji wan re hazir nekiriye. Teslîmiyetê dixwazin em jî wek dayikê aşîtiyê. Dayik heyî çar zarokê wê çûne, heyî pênc zarokê wê çûne, heyî du zarokê wê çûne, heyî yek daye. Tiştek li dinyayê ji zarokê me re şêrîntir heye. Lê wextêk teslîmiyet bi em kes jî wê teslîmiyetê naxwazin. Em naxwazin zarokê me bên û teslîm bibin. Eger eger tiştekî avayak ji wan re heq û hiqûqek, edaletek hazir kiriye ser çava wela em jî dixwazin. Ama hazir nekiriye wela em teslîmiyetê jî asla li ser xwe, li ser zarokê xwe qebûl nakin vê ya. Em dibêjin eger ew dayikna îro çûye ber deriyê Meclisa Tirkiye û em rica hevdu, ricayê ji hevdu dikin bi wî emrê xwe, bi wê êşa xwe, êşa dilê xwe dikin bin kevira me tu carî jî me zimanê şer nexwestiye. 26 salê dikeve 27 me dewamlî zimanê aşîtî û aramiyê ji bona gelê cîhanê tevî me xwestiye, ne ji bona gelê Kurd tenê. Me ev serê 26 sala ye me bangawazî li dayikê eskera jî kiriye, me li ê polîsa jî kiriye. Lê hîna yek însanekî ji wan negotiye ev dayikna dibêjin çi. Dayik li ser mezelê zarokê xwe jî dîsa jî dibêjin em aşîtiyê dixwazin. Gelo çima ev dewlet dengê va dayikna nabixwe? Çima li dengê va dayikna godarî nake? Çima nabêje ev dayik aşîtiyê dixwazin? Yaw aşîtî textê zêrînî ya. Şûrê zêrînî li destê we de ye. Wextê ge em bibin yek dinyayê bi Tirkiye re birûnî. Lê wextê tu Kurda di nav xwe de nexwaze wellehîn ew ê Tirkiye bibe yanî Rojhilata Navînê bibe kela xwînê, qazanê xwînê aneka têz dikelin. Em naxwazin şer çêbibe li vî welatî. Em naxwazin em zarokê xwe bidin axê. Eger pêvajo dest pê kir bi gul û kulîlka me got em ê hev di pêşwazî bikin. Lê mixabin gav nehatiye avîtin, derê heft û zîndana venebûye. Hîna jî înfazê wan tê şewitandin. Bi hezara girtîgeh di zîndana de ne bi nexweşiya penceşêrê ne, bi her nexweşiyê ne lê nayê berdan. Cezayê wan diqede şeş meha paş dixe, dîsa şeş meha paş dixe. Teslîmiyetê dixwaze. Eger ew însanê 35 sala, 25 sala eger emrê xwe di wê girtîgehê de bihartiye, wê serî de bigota ez poşman im. Tu aneka li teslîmiyetê piştî vî cezayî li ser wan ferz dikin nabêjin em teslîm dibin. Nabêjin erê welle me xeta kiribû. Na çimkî êdî bûne emrê wan di cezaeviya çûn. Bira em dixwazin derê cezaeviya vebe. Serok azad bibe. Di nav gelê xwe de cîkî jêr bê çêkirin. Yanî mafê hêviyê heye. Mafê hêviyê dewleta Tirkiye û teva dewletê navnetewî ji bona çi mafê hêviyê paş bixistin? Em dawa wî heqî dikin. Eger heq û hiqûq heye û dixwazin aşîtî çêbibe, bira mafê hêviyê bê karanîn. Bira serokatî bê berdan, ji wê zîndanê derkeve, ew û temama cezav ya bê ser piştê bive. Yanî ege heta ge serokatî nê berdan û aşîtî tu carî jî çê nabe. Rojhilata Navîn tu carî jî aşîtî di Rojhilata Navîn de çê nabe. Heger çawa zarokê vî gelî girêdayî wî serokî ne, dayikê wan jî eynî wî şiklî li pê rêça wan in. Yanî gerek vêya êdî dewlet fehm bike. Dayikek 70 80 sal emrê wê bi, 60 sal emrê wê bi, ceza lê tê birîn. Nikane du kelîma bîne ber hev di. Law em aşîtiyê dixwazin a. Tişkî ji aşîtiyê xweştir heye. Em dixwazin vî serokê her derê, lîderê her derê di nav gelê xwe de ye. Mandela çend sal e di hepsê de ma? Mandela hat berdan çû nav gelê xwe. Çû siyaset ji gelê xwe re kir. Yanî em jî dixwazin vî serokî tiştê herî pîroz, diyariya herî pîroz gerek dinya bide wî. Bêje tu carî şer nexwestiye, dewamlî bi zimanê aşîtiyê nêzîkî dewletê bûye, dewamlî ne ji bona Kurda tenê ji bona Tirkiye jî Tirkiyeke demokrat. Diner Tirkiyeke demokrat dixwaze. Aşîtiyeke mayînde, Rojhilata Navîn bira xwîn bê sekinandin. Bira her kes li mala xwe serê xwe rehetî dîne ser balîfa xwe. Em vêya ji dewletê dixwazin. Îro dayikê me çûne ber deriyê wan. Ji bona aramî û aşîtiyê, ji bona dewlet gava bavîje. Yanî em bi hev girêdayî ne. Em dibêjin em hûn yek in. Ji bona çi serokatî dibêje Tirkiyeke demokrat? Tirkiyeke demokrat yanî ne Tirkiyeke xwe tenê bixwaze. Tirkiyeke gi hemêza xwe ji Kurda re veke. Gi Kurda hemêz bike. Îro bi milyona Kurd di nav Tirkiye de bi milyona Kurd di nav Tirkiye de bi hevdu re dijîn. Em vêya dixwazin. Em tişkî zêde naxwazin. Em dibêjin bira gavê aşîtiyê bê avîtin, bira azadî û aramî bê, bira ev gel bi hev şa bibe, ev şer bê sekinandin, ev xwîn bira bê sekinandin, bira êdî gerîla jî ji ciyê were derê hevs û zîndanan jî. Yanî ji bona çi? Ji bona çi em şerek, ji bona çi wextê ge huzûr li welatê me re hebe çiqwa xweş e. Lê ev welata kirine welatê bêhuzûr, bêhuzûr a. Dayik gava xwe davîjin bi hezara polîs li dora wan digire. Yaw ma dayikin do me çû daxuyanî da li ber Olî Camiyê me daxuyanî da ji bona Îranê. Îran jî dayikê me yê aşîtiyê li wê derê zarokê wan diherin ber sêdara li ber çavê dinyayê tê daliqandin û dinya dibîne û dinya ker kwîrê xwe ker kiriye û dewletek dibêje ez misilman im. Gelo kêra misilmaniya wî heye? Heger misilmanî awa be, misilmantiya ke wek misilman Weke wan em naxwazin. Em dînekî wek dînê wan naxwazin. Di tu dînî de, di tu irqî de. Tu li ber çavê dinyayê yaw çima zarokê kurdan a, çima dibêjin em kurd in? Çima dibêjin em hene? Ma heqê wan sêdar e. Em piştgiriya wa dayikê xwe dikin. Em dibêjin bi wê êşa dilê we em parve dikin. Em dibêjin em li pişta we ne. Em we pîroz dikin. Dayikê Aşîtiyê ê Îranê em we pîroz dikin, hezarê caran we pîroz dikin heger di nav wê cengewariyê jî de hûn dîsa jî we miclisa xwe dayê avakirin. Ez vêya dibêjim yanî em tu carî ji şer re tune ne. Ne pkk heye û ne serokatî heye û ne gelê Kurd ji şer re tune ye. Yanî tune ye em naxwazin a. Em naxwazin, em teslîmiyetê jî naxwazin. Em welatekî azad, em zimanekî azad, em kîmligek nasnamake azad dixwazin. Em jî dixwazin em mektebê me hebe, em bi zimanê xwe bijîn. Roja bazarê roja dayika ye. Gelo em ê çi hawî wê roja dayika pîroz bikin? Eger. Aşîtî heba, gav havîtibûna, gavê aşîtiyê avîtibûna, me yê bigota erê welleh em ê hevdu himêz bikin, em ê bêjin roja dayika ye bi kêfxweşî. Lê dayikê herin ser mezelê zarokê xwe pîroz bikin. Bêjin law em hatin, em hatin êşa dilê xwe bi we parve bikin. Îro roja dayika yî gerek we bihata bi gul û çîçeka we dayikê xwe himêz bikin hûn îro ketine binê axê. Yanî em daxwazê me ji bona aşîtiyeke mayînde, ji bo welatekî azad, ji bo jiyaneke azad eger ê çûne venagerin, êg mane bira bên parastin. Êg mane di hefsa bigire heta çiya. Bira bê parastin, bira dewlet gavê aşîtî û aramiyê bavîje. Em dixwazin derê hefs û zîndana bê vekirin. Em dixwazin serokê me azad bibe, gelê wî li dora wî kom bibe. Eger siyasetê li nav gelê xwe de bike, yanî êdî em vêya dixwazin a. Em jê pêr tiştekî pir naxwazin kî. Belê dayê. Eg wextê we hebe ez xeber bidim, wextê we tune bi. Belê dayê em spas dikin. Wextê me kurt e ji ber wî em nikarin dirêj bikin lê em gelek spas dikin te pir berfireh nirxandina xwe kir, te bangawaziya xwe jî anî ser ziman em gelek spas dikin. Dîsa jî banga waziya kirdinê banga min ji bona roja bazarê ji ber gi înfazê girtiya dişewitînin. Em ê li ber girtîgeha Amedê her kes her meclisê me li welatê xwe wê daxuyaniya xwe bidin roja dayika saet yekê de em bangî her kesî dikin roja dayika yê. Bira her kes werin wê derê em daxuyaniya xwe bidin, em bangawaziya xwe dîsa bikin. Belê dayê. Banga me li gelê me ye. Banga me li însanê demokrat e. Banga me ew însanêk dibêje ez însan im, ji bona vê pêvajoyê destê xwe di binê kevir kin, heta ku destê me neyê şi tehm nade devê me. Em vêya dixwazin.